Çarçoveyê seredana xwe da bo devera Duhokê Mamosta Ebdustar Mecîd endamê Encûmenê Siyasî yê Komela Îslamî û berpirsê Bazineya Hevlêr Duhok ya hilbijartinan û şandekê digel da ku pêkhat bûn ji her êk ji, Seîd Herkî, Selîm Kûyî, Şiwan Raber endamê Encûmenê Serkirdayetiya Komela Îslamî beşdarî di ahengeka cemawerî da kir ku ji layê malbendê nehê Komela Îslamî li Duhokê ve bo serêxistina lîsta 104 hatibû sazkirin. Berpirsê malbendê nehê Duhok peyva bi xêrhatinê pêşkêş kir. Behsê karê malbendî kir, vî maweyî de wekû bangeşa lîsta 104 ya Komela Îslamî li Duhokê. Em mandîbûyne, yekemîn roj em ê me malê xwe geleka nedîtine heta vê gavê. Gelekê ji me zarokê xwe nedîtine, gelekê ji me malê xwe dîr keftî. Berdewamîn û înşallah dê xebat ya berdewam bît. Diviya me şev û roj xwe mandî kiriba, şev û rojê xwe me kiribane êk. Saetê xwe û deqê xwe me hejmardiban. Da evro ke ev prose bi hêztir lê hatba. Berpirsê Bazineya Hilbijartinên Hevlêr Duhok ya hilbijartinan behs li giringiya hilbijartinan kir û kayafere hawlatî deng bi çi kandîdekî biden. Dîsan behsê kandîdên Komela Îslamî û çawaniya nîneratîkirina xelkî kir. بۆیە ئێمە ئەوانەی کە دەمانەوێت دیاریان بکەین کە دەبن بە نوێنەری ڕاستەقینەی ئێمە، بەر لە هەموو شتێک کوڕە دەبێت دڵسۆز بن، دەبێت خەمخۆر بن، دەبێت بای ئەوەندەی ئیمان و موسڵمانەتیان هەبێت کە لە خوای خۆیان بترسێن، ئینجا خەمی خەڵکی خۆیان بێ. هەر کەسێکیش بە ڕاستی لە خوا ترسا، لەسەر ڕێی پێغەمبەری بوو صلی اللە علیه و سلم لەسەر بێ، قەت خیانەت لە ئوممەتی خۆی ناکا. Her wisa di layekê diyê axiftina xwe de ew propagende red kirin yên ku dibêjin cemawerê Komela Îslamî dê dengî bi layenekê dî den. Propagandeyek belav dekrêtewە دەیانەوێ خەڵکی ئێمە دڕدۆن کەن. وەڵا ئەو دەنگانەی ئێوە خەسار دەبێ. کورە بابە دەنگێ خەسار دەبێ کە دەنگ بە ناحەق بدا. دەنگێ خەسار دەبێ کە دەنگ بە زوڵم بدا. دەنگێ خەسار بووە و خیانەتی کردووە کە دەنگ بە ستەم و بە گەندەڵی بدا. دەنگێک کە بە حەق بدا، دەنگێک بە ڕێبازێکی ڕاست و ڕێک بدا، دەنگێک بە نوێنەرێکی ڕاستەقینە و دڵسۆز بدا، ئەگەر تەنها و تەنهاش بی، بە تاقی تەنیاش بی، ئەو دەنگە دەنگێکی حەقە و ڕاستە و خێر و پاداشتی خۆی لە لای خوای گەورە. کاندیدê Komela Îslamî li parêzgeha Duhokê jî dibêjît ku me Komela Îslamî hilbijart da ku miletê xwe û ayînê xwe biparêzîn. واللهی اگه ام ترسیا بان ما کمال اسلامی نت هل بجاد واللهی اگه ما دنیا ویا با واللهی ما کمال اسلامی نت هل بجاد بله ما ویتن ام خلق خو ولات خو رزگار بکنش نخوشی دنیای هجاری دنیای اوش ظلم ظالم دنیای او رزگار بکن اش نخوشیت آخرت و بره بدین دین خود تعالی ولات خو بکن وکی خود تعالی دویتن. Cihê amajê ye ku berdewam propagande dijî Komela Îslamî li vê deverê têne gotin. Ev e jî wê çendê digehînît ku ew kes û layen ji hêz û sangê Komela Îslamî ditirsin di van hilbijartinan de. Lê cihê daxê ye hindek layen û kenala belav kiriye ku li parêzgeha Duhokê Komela Îslamî li rêjeya Kursîkê denga bi dest xwe ve naînitin. Çi esl û esas bo vê nîne. Ev ev rûk e. Em teweqea kursiyekê û pitir jî li muhafiza Duhokê dikin. Û em daxwazê ji xelkê xwe dikin dengê xwe bidene Komala Îslamî, dengê xwe bidene lîsta 104 û bê dûdilî dengê wan nehête sotin. Di gel nêzîkbûna roja dengdanê malbendê nehê Duhok çalakiyên xwe zêdetir lê kirîne da ku encamekê baş bo lîsta 104 li vê deverê bi dest ve bînin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.